Ez Leyla Arzu Îlhan, keça yek ji windahiyên ku li qetlîama Hewlêrê 16 Gulana sala 1997 de pêk hatî me. Bêguman ev roj her ku saliya dê wêna çêdibe êşa wêna hê girantir dibe. Ji ber mixabin roja me û dîrokê em nikarin ji hev du qut bigirin dest. Ji ber heta niha jî ev 23 sal ser vê qetlîamê re derbas bû, ser vê nemirovane kiryara ku hatî kirin re derbas bû. Lê belê roja me a îro jî hêjan ev kiryar berdewam in. Em wekî gelê penaber yê Wargeha Şehîd Rustem Cûdî Mexmûrê yekser me şahidiya hovîtiya QDP'ê ya li ser gelê Kurd û taybet li ser wargehê dayî meşandin me kiriye. Hevkariya wêna ya bi Tirkiye re polîtîkayên wênayê li ser esasê ku hebûnek ya Tirkiye hebe me wek şahidên zindî Gelê wargehê, civaka wargehê me şahidiya vêna kirine û me bedelên vênayên pir giran dane. Bêguman heta roja me a îro jî em bedelê vêna didin. Hanî ji derbasbûna me a başûr ya xaka Kurdistanê û heta roja me a îro tiştên ku li Tirkiye dewleta Tirk bi serê me neanî, tiştên ku dewleta Tirk cesaret nekirî ku rakişitê li başûrê Kurdistanê PDK ji dewleta Tirk zêdetir bi serê me anî. Ev rastiyek e û nayê veşartin. Wek gelê wargehê ji ber talanê me hat birin, kesên me di nava malan de hatin qetilkirin, derdorê me hat dûrpêçkirin, em bi ambargoya re derbas bûn û di roja me a îro de jî em dîsa bi ambargoyê re rûbirû ne. Ji bo wê yekê hanî qetlîama ku li Hewlêrê hatî kirin sala 1997an bêguman wek endamên Tevgera Azadiyê gelek kesên Mexmûr jî para xwe ji vêna girtin û di vê qetlîamê de heta niha jî winda ne. Bi tirka em salên notan re ji Bûyerên ku di rastiyê de faîlên wana diyar in, kujerên wan diyar in, lê belê di fermiyetê de ew kujer nayên darizandin. Bi dewleta Tirk re em salên notan vêna hesiyan, lê belê ya PDK'ê ji vêna ne dûr bû. Di heman demê de bi PDK'ê re jî kesên me yên ku heta niha ev 23 sal e aqîbeta wana ne diyar. Agahî ji wana nayên girtin. Ha kesên qetil kirîn bêguman her kesekê ku zindiyê li ser vê xakê jiyan dike weke mirov piştî ku ji jiyana me ku niha em wek jiyan bi nav dikin diçe re mafê wî yê ku cihekî wî yê diyarê wek qebrê stanekê hebit. Lê belê bi sedan niha kesên me yên ku li qetlîama Hewlêrê de hatîn tinekirin wek dibe ya kêlekiya wana jî tune ye. Ev bêguman ji siyaseta dewleta Tirk ya ku bi salan e dide meşandin û heta roja me îro tê ne qut e. Yanî êrîşkirina nirxên civakê, bêhêvîkirina civakê, civak di nava metirsiyê de hêlan armancek yê siyaseta wan e û beşek yê siyaseta wan e ku derûniya li ser civakê dide meşandin. Di vê demê de PDK jî bi wî şêwazî li me kir. Ez weke bavê min rast e endamek yê PKK bû, fermandarek yê PKK bû lê belê ji bo xebatên siyasî yên ku li Başûr de bên meşandin, têkiliyên di navbera PDK û PKK de bê meşandin li Başûr dima. Bi qetlîamê re Li gel gelek hevalên ku li nexweşxanê diman, li navenda çand û huner diman, li xebatên diyên cûr be cûr yê civakî û hunerî diman. Bavê min jî di wê demê de bi destê QDP'ê hat windakirin. Heta niha jî aqîbeta wî ne ne diyar e ji ber yanî dibê encamekê ku hatî dayîna destê me tune ye. Gelek caran me pirsyara vêna kir, bêguman wekî gelê wargehê heta pêvajoya 2003 derfetên me yên pir kêm hebûn ku em. şopdariya vêna bikin yan jî em dûvçûnekê li dûv kesên xwe hey bikin nebû. Piştî pêvajoya 2003 û pê ve êdî lêgerînek ya me hema bêje her rojê me bi wêna derbas bû çêbû. Li gorî ku agahiyên ku me ji dest girtî heta 98ê bavê min li zindana Akrê ye. Destpêkê piştî wêna agahiyek dî me girt kî şahidên vêna jî hene. Heta şahidên vêna şahidiya vêna jî kirin ku 97ê li bingehê parastinê yê Mesîf li wê derê bavê min û çend hevalên xwe li zindanê de li wê derê girtine, piştre birine zindana Akrê, piştî 98ê ji zindana Akrê carekê derxistine û êdî kesek nizane li ku derê maye. Agahiya herî dawî heta 2002 an Hineka li Spîlkê ev cihê ku niha dibêjin baregehê Tirka li wê derê ne, pêşmergeyên PDK'ê cihê xwe û cilên xwe ji leşkerên Tirka re hiştine û baregehên xwe û cilên xwe teslîmî wana kirine. Niha li cihê pêşmergeyên PDK'ê lê bimînin, leşker, çeteyên dewleta Tirk bi cilê pêşmergeya li wê derê dimînin. Li Spîlkê zindanek ya ku sîstema behs çêkirî û hikûmeta herêmê û PDK'ê jî li ser sîstema behs ya ku bi qetilkirina Kurda xwe dayî jiyankirin çêkirî, ewna jî li ser wê sîstemê xwe rêve birin û nimûneya vêna herî berçav zindana ku li Spîlkê heye. Ji ber zindana li Spîlkê sîstema behs ji bo ku Kurdê bi şeref qetil bike ew zindan da avakirin. Lê belê PDK'ê li ser xwîna va Kurda Kurdên dî di wê zindanê de dan qetilkirin yan jî dan tunekirin. Ji bo wê yekê mirov niha nikare nav lê bike ku ev hevalên ku di nexweşxanê de nin, di tev navenda çand û huner de nin, kesên weke bavê min in, aqîbeta wana diyar bike ji ber aqîbetekê nediyarkirî heye û li ser vê aqîbeta nediyarkirî jî mirov dibîne sîstemekê çiqasî wehşiyane, sîstemekê çiqasî dijminane li ser gelê Kurd tê meşandin. Heta niha jî ev rewş hêjan berdewam e. Hê ev windabûyên me wek dibê ne zindî ne mirî xeberek jê nehatiye dayîn. Li derbarê vêna de gelek xebat hat kirin. Herî dawî li ser navê malbatên wargehê û li ser navê malbatên başûr yê ku di wê demê de kesê xwe windahî dane ji Wezareta Şehîdan ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê re plansaziyek hat çêkirin elases komên gorên komî yên va kesayên heyîn li gel şahida sê gorên komî niha li derdora Hewlêr in yên va kesên ku di pêvajoya 97 de hatî qetilkirin. Pêwîst bû ew gorên komî bên vekirin û ew hestiyên ku di wa gorên komî de radestî kes û karên wa kesa bê kirin. Lê belê hikûmeta herêmê û PDK'ê ev bîle ji bo gelê Başûr û ji bo gelê wargehê gelek dît. Yanî radestkirina hestiyên kes û karê wana gelek dîtin. Bêguman mirov nikare vê siyasetê ji siyaseta dewleta Tirk faşîzma ku li ser gelê Kurd dide meşandin qut bigire dest. Ji ber em îro dibînin yanî PDK ku Kesên me ev 23 sala winda kirîn. PDK ku gûrên komî bi kesên me dayîn çêkirin û heta niha jî hestiyê wana nehatî dîtin. Dewleta Tirk jî îro hestiyê cangoriyên me bi kargoyan ji dayikekê re dişîne. Yanî mirov dikare çiqasê vêna ji hevdu qut bigire dest. Mirov dikare çiqasê vêna ne bi plansaziya ku bi hevdu re bigire dest. Carna hinek dibêjin di şerê birakujiyê de, şerê birakujiyê nîne. Eger em birayê hev in, ew şer ne şerê birakujiyê ye. Ha nav lê dikin şerê îxanetê. Ne şerê îxanetê ye jî. Şerê îxanetê eger ku yek îxanetê carekê dike û carek dî li xwe vedigere mirovî şerê şerê îxanetê bi nav dike. Ev şerê ku niha PDK bi destê dewleta Tirk bi me dike şerê dijminatiyê ye. Em hîç xwe nexapînin. Yanî çingî cudahiyek di navbera wî na û dewleta Tirk de nemaye. Yanî heta wek gelê Kurd pêwîst e em ji kurdîtiya wana jî guman bikin. Yanî kurdekê ev qasê bi serê kurd bide jiyankirin dibe ku kurd be. Ha dîroka me tijî îxanet e. Her serhildanekê ku kurd çêbûyî, her berxwedanekê ku ji bo azadiya gelê kurd bûyî îxanetekê xwe li nav de rû daye. Lê vêna ji wêna jî derbas kir û wek sîstematîk çawa dewletên dagirker, dewleta Tirk, sîstema Behs, molayên Îranê bi sîstem gelê Kurd qetil dike, bi sîstem dixwaze gelê Kurd hebûna wîna ji holê rake, pdk jî niha vêna dike. Û vêna mixabin bi navê gelê Kurd dike. Tişta bi êş ev e. Yanî bi navê gelê Kurd kirina va kiryarên ne kurdewarî. Ji ber ku gelê Kurd ne dîrokek bi vî rengî heq dike ne jî kiryarên bi vî rengî heq dike. Hanî gelê Başûrê ku ji bo ku azadiyê bi dest bixe bi hezaran bedel dayîn. Xaka Başûra ku ji bo ku dagirkeriyê li ser xwe bavêje Bûstek ya wê nemayî ku bi mayînên dewleta Behs, rejîma Behs, bi topbarandina rejîma Behs nehatî topbarandin nîne. Lê îro berxwedana wî gelî, tekoşîna wî gelî hemû ji nedîtî ve tê. Pdk Başûrê Kurdistanê weke malê xwe dibîne. Û heta Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê wek tapûyekê Başûrê Kurdistanê di destê xwe de dibîne û wî mafî di xwe de dibîne, cihê hinek Kurda li ser vê axê heye lê cihê hinek Kurda li ser vê axê nîne. Em vêna ji bîr nekin. Salê 75 demê ku li PDKê aşbetalî hatî belavkirin kî gelê ew gelê PDKê xwey kir? Bila Îdrîs Barzanî niha sax biya bigotiye gelê menteqa Şemzînanê çawa hişt ku hêzên wana li ser piya bimînin û tune nebin. Bila ew kesên ku salên nota demê ku pêşmergên PDK'ê yê ku wek çawa Şingalê bêyî ku fîşekekê berdin Şengal berdan çawa Zaxo û Duhok û nizanim kî derê berdan dîsa bi arîkariya gerîlayên Argekê wê demê û bi arîkariya gelê Kurd ê Bakurê Kurdistanê xwedî derketin li civaka Başûr û li axa Başûr derket. Em vêna me wekî gelê wargehê şahidiya vêna gelek kiriye. Zarokatiya me me dayikên me cilên ku li ber me ji ber me kirin ji bo ku gelê Başûr rêkirin ez bi xwe şahidek ya wê me. Landika min a zarokatiyê ji bo zarokek li Başûr hatiye rêkirin. Lê belê sîstema ku Başûr rê vedibe niha wî zarokî dike neyarê me. Dixwaze vêna bike. Dixwaze gelê Başûr bike neyarê gelên parçeyê din ê. Em weke çêkera Mexmûr niha dibin metirsiyek herî mezin ya DAIŞ'ê de nin cardin. Lê belê pêşmergeyên PDK'ê çi îşê wan a li Zînewertê heye? Berî du roja jî li vê derê şer çêbûye. DAIŞ'ê êrîş dike li ser Kurdistanê. DAIŞ'ê pêvajoya 2014 êrîşkirina li ser Mexmûr, êrîşkirina li ser Mûsilê, êrîşkirina li ser Kerkûkê, armanca wê êrîşê êrîşkirina li ser Hewlêrê bû. Ji ber PDK'ê mîsyonek wisa da DAIŞ'ê, tirsekê wisa di serê gelê Kurd de da çêkirin ku bi qetlîama ku li Şengalê hatî çêkirin, kesê hîvî nedikir DAIŞ tên kuştin, kesê hîvî nedikir DAIŞ'ê têk biçe. Lê gelê Kurd DAIŞ têk bir. Ev ev serkeftinek bû ji bo gelê Kurd. Ev serkeftinek bû ji bo civaka Kurd ya li Başûrê Kurdistanê jî. Lê belê îro PDK wê xaka ku bi xwîna hezaran şehîd hatî rizgarkirin, nehiştî bê dagirkirin, îro bi destê xwe cilên pêşmerge li ber çeteyên Erdogan dike. Çeteyên Erdogan dayî jî çeteyek Erdogan bû. Çeteyên ku niha Erdogan rêve jî dibe ferqa wan ji DAIŞ'ê nîne em vêna dibînin. Li Serê Kaniyê, li Efrînê, li Girê Spî kesên ku berî heyvekê ala DAIŞ'ê radikirin niha ala Tirkiye radikin li Serê Kaniyê. Ecêba çeteyê ku li Başûr bi cih kirine ji vana cuda ne? Ji vana cuda nînin. Ji bo wê yekê hêdî yanî bila Kurd vêna bizanin hêviyeke ku qede pê wê hinek tişta bike nîne. Hêvî ew e ku gelê Kurd carek dî nahêle qede pe lîstukê xwe li ser Kurdistanê bike. Dive em rêgirî li hemberî vêna bikin. Rewşa ku li Zînewertê tê meşandin ev rewş e ji rewşa 97 a li Hewlêrê hatî meşandin qut nîne. Kiryarên ku niha pdk dike bêguman ne kurdewarî ye. Ji ber ku eger kiryarekî kurdewarî ba wê bernameyên hîn stratejîktir ji bo gelê Kurd bidana destnîşankirin. Lê planên ku niha dide meşandin, kiryarên ku niha dide meşandin, em dibînin ku ev kiryar her kes vêna dizane. Ev kiryar di berjewendiyê gelê Kurd de nîne. Di diyarkirina çarenûsa gelê Kurd de nîne. Tişta ku niha pdk li Başûrê Kurdistanê dike û dixwaze ser bêxe ew e ku yanî wek Rêber Apo got gerek em ji vêna birevin bila biçûk bit bila ya min bit. Pdk vêna dike. Yanî tenê ji bo PDK'ê niha ya girîng serê reş û qoltuxekê li Enqere ye. Yanî ev e, mirov ji vêna baş dizane ku armanca PDK'ê ne tevgerandinek ji bo gelê Kurd e, ne xebatek ji bo berjewendiyê gelê Kurd e. Ji bo mala Barzan û heta mirov dikare bêje ne hemî mala Barzan jî. Ji bo ku hinek kesên ku Tenê armanca we li ser navê gelê Kurd xwe bidin jiyankirin ew kes in ku niha jî elasas serokê hikûmetê nin, serokwezîrê hikûmetê nin, serokên PDK'ê nin. Armanca we ew e. Nexwe eger gelê Başûr metirsiyek ya gerdûnî ya nexweşiyek ev çend mezin ya koronavîrusî heyî, metirsiya ji wê mezintir DAIŞ li hemû dîsa başûrê başûrê Kurdistanê kom dibe, xwe bihêz dike, êrîş dike. Metirsiya ku dewleta Tirk bi destê Erdogan faşîzma ku heyî gûrên Kurda bîle tune dike ji bo ku çandekiya we, ji bo ku nirxê we, ji bo ku hebûna we Nemîne îro ewna bi destê xwe leşkerê Tirk tînin xaka Başûrê Kurdistanê de bi cih dikin. Ev ne kurdayetî ye, ev dijminatiya kurdayetî ye. Tişta ku pdk îro dike bi navê kurdayetî nîne, bi navê pdk mala Barzan û dijminayetiya kurdayetî ye ji ber em vêna baş me dît. Me 97 a dît, me 96 a dît, me 2030 a dît, me 2014 a li vê derê li hember DAIŞ'ê dît ku armanca dewleta Tirk, armanca PDK'ê bi hevdû re tunekirina nirxên gelê Kurd, tunekirina hebûna gelê Kurd, dagirkirina xaka Kurdistanê û mala Barzan weke wîlayetek ya dewleta Tirk hiştina di başûr de wek nûbeçiyê xwe. Ji ber wana evna bilêv kir. Gotin em ê sinûrên Mîsaqî Millî bi cih bikin. Kerkûk, Mûsil, Hewlêr hemû ya dewleta Tirk e ê li vê derê demê vî Mîsaqê Millî bi cih bikin pêwîstiya wana bi waliyekê heye. Ew walî jî wê yek ji çêkera PDK'ê be. Feqet ev ê ne Kurdistan be. Ev ê walîtiyek ya dewleta Tirka be em vêna baş bizanin. Ji bo ku em nebin walîtiyek ya dewleta Tirka pêwîst e gelê Başûr û hemû gelê Kurd li hember kiryarên PDK'ê û li hember tunehesibandina xaka Kurdistanê carek din destê xwe bidin hevdu di çerçeveya Yekitiya gelê Kurd e ku bi salan e Rêber Apo dibêje ev xeyalê gelê Kurd e ku yekitiya gelê Kurd bê avakirin. Di wê çarçeveyê de em ê bikarin bi rastî çarenûsekê ji bo gelê Kurd destnîşan bikin. Xeta sinûr ya ku niha di Rojhilata Navîn de tê avakirin û sîstema ku di Rojhilata Navîn de tê avakirin em ê wek gelê Kurd bikarin tê de bi cih bibin. Bi nirxê xwe, bi navê xwe, bi zimanê xwe, bi hebûna xwe em ê li ser vê xakê jiyan bikin. Eger em vêna nekin, em ê winda bikin. Vê carê belkî em sedsala winda nekin, em gelek sedsalê din winda bikin. Ji ber ku sedsalên ku me winda kirî bedelê hezar sala me êş dît. Me windahîk dîtin û em tunebûnê re rû bi rû man. Lê niha eger ku gelê Kurd bibe hêz, gelê Kurd bibe yek, di Rojhilata Navîn de hêza herî sereke belkî gelê Kurd bi ji ber gelê Kurd ev da îspatkirin. Sedsale bi êrîşên herî dijwar em tune nebûn. Carek din jî em dikarin tune nebin lê em dikarin bi yekgirtinê tune nebin. Novî min xwe Necmeddîn. Novî xwe mol biroyê me Mesûd yanî î molê. Bovî me artık pêşmerge bî bi novî mele kurî Mesûd Borzonîş min novî wî Mesûd a bi novgî weson yanî helwestkî weson hewestî wî kurdewetî weson bî. Pênov kiribû. Biroyê min wê surecê demek mezin bû êdî surecekî deh pozda sol pê ve çû. Deh dozda sêzde warê de. Têkilî ma diğer hevalon çêbîno wê êdî wî qeraro xwe do söz do tevlî portî bî. Not çor tevl bû. Piştre hotino wî Erbîl çêbî ma guhelê bî. Qosî ma zoniyo hevol ma re nîqoş kirin ku em cihekî ku destî wî zaten seqet bû damorî mezin de qut bû. Dixwestin rêkin cihekî tedowî doxtorî îmkonî cihîn derfetîn boş da rêkin tedowî. Hot wî surecê li Erbîl mo. Ew surecê ji ew operasyona 97 şerî îxoneti şerî wê demê wî surecê de ew şer dest pê kir. Vi şere de li wê derê de êdî ma xeber jê nemo. Yanî ev olayê em wê derê de hozir yanî tê de bûyerê de bîn na wekî Ma ji derdoron bihîstî, qosî ma guh lê bî. Heto hin hevol weson dijmin hotino ketino tê de şerekî welê çêbî hevol ê xistin ser cadon şehodet û hevolon çêkirin û wan qetlîam re darboskîn. Welê windoya yanî êdî em bêjin cihî wê em bizonîn şehodeto wî çowona li ku çon jê çêbiye bûyer olayî çon biya ma wek guh lê nevî. Şehodeto wî ku çon çêbiya cenozeyê wir kowa Cih cih non ma corekî dîş em çûn hetof Silêmonî got qosî perleman tê werin wê derê hinek însonîn me ew dî tê werin ji bo ku cenozeyê wan kû derê ye durim çona yê ma wek molbot olara yê bên oguhdorkirin em jî cihî wî bizonî şehodeto wir kuwa cenozeyê wir kuwa ser vê derê je tu derê ma bîlgî ser newa girtin qosî ma ji derdoron bihîstî ji ma re hotîn guhtin tê tişkî weson bi were bên orîkorkirin wek rêxistinîn ku heyîn. Ma muhalesef tiştî weson ji ji me re nehatiye kirin heta niha. Wek malbat em ji wê de tiştan hemî jî bêxeber în. Ev însan bi hemberî mewzîn dijmin de mesela li mewzîn dijminî kurdan în tirkan de çêbûn. Tabî biroyê xwe miletekî kurd qasî ku em dibêjîn navê xwe rêxistinên kurdîn tê de rewşên husn derbas dibin rastîş tiştên wek mihev vê gerçek mihev pê nikoritin. Erk û berpirsiyonî xwe li bi hemberî xwên û gêncên Kurd û netewiya Kurd were porostin. Ne her kesik bercewendî xwe, çiqarên xwe hin tiştî bi dijmin re bîno yêk. Çunku Kurd dijminî Kurdan torîxekî dîrok ev e 29 îsyan Kurdan torîxê me guhlê bî derketîn. Dijminî î Kurdan re biye mol porostinik î Kurdan kirî heta niha ne derbas biya. Tenê menfeetê xwe demkî ya. Şinhoy pê de ji yanî zorên ma, însonên ma, gêncên ma în wek kurd olarak em bi ser van însonan ha em wijdanan dibên her însonek ku tu tê de lîderekî, tu serokekî, tu rêxistinekî, tu erkên berpirsyartiyan rêxistine de tu kor dikî em lê xwedî derbikevîn ser van tiştên ha dubore rewşên ma dernekevin Em xwedî derbikevîn, em yekîtiya xwe çêbikîn, em li pêşeroja xwe çunku dîroka ma sedsalên ku derbas bîn ku heger em wekî derfet û îmkanên ma ên kurdan çêbîn, hêz û ser yanî quwetên kurdan çêbîn, gihiştiye astek ku heger me hev berî xwe biditî heqîqet û xweş dikorin Kurdistan rihatî yanî bêne xurustin. Her kes yê me muhatab bigirin. Yanî eger em bêjîn îha pkk biçit qeda peyê bimêne ser piyan di direwa.